گهدارên hêja ne tenê nexşeya gundê de vera koçera di Tûrê da Pîramin de heye, lê nexşeya gundewarên deşta Hesina jî di Tûrê da Pîramin de peyda dibin. Guhdarên hêviyê FM silav û rêz. Em ê di xeleka xwe ya îro de wevexwendî hejîr û mewûjê gerdemiyê bikin. Em ê rêka Bakurê bajarê Dêrikê bigirin û 5 kîlometr ber bi sînorê Bakurê Kurdistanê ve biçin ta bigihin gundê gerdemiyê. Ku di salên siyê ya sedsaliya borî de hatiye avakirin. Guhdarên hêja navê gerdemiyê li gor neşteciyên gund bi du rengan tê gotin. Beşek dibêjin ji ber ev de vere tûşî gelek xirakirinê hatiye û gerdemî wek xwema ye. Ji ber vê yekê navê wê gerdem e. û beşek dî dibêjin ji ber cihê wê yê taybet navê wê ji gotina gerden hatiye. Sînorê gerdemiyê ji aliyê Rojava ve Bakurê Kurdistanê ye û ji aliyê Bakur ve Qeserdî be û ji aliyê Başûr ve Hecîmat re û ji aliyê Rojhilat ve bajarê Dêrikê ye û zemîna çandiniyê li gund dora 750 hektar e û dora 100 hektar beyarê Vale jî heye û piraniya çandiniya li gund çandiniya genim û bîqiya û kizbera ye. Guhdarên me yên hêja rûberê avakirî li gerdemiyê 400 metrê çarkoşe ye û dora pêncî avayiya têde hene û dora 200 malbatan têde dijîn. Ji bilî 10 malbatên ku penaberî Herêma Kurdistanê bûne û bi dihan ciwanên gund penaberî Ewropa bûne. Li ser astê xwendinê li gundê gerdemiyê dibistanek seretayî heye û nêzîkî 5 xwendekara têde fêrî xwendinê dibin û di heman mijarê de û lê ser astê xwendina bilind nêzîkî 15 xwendekarên zanîngehê li gundê gerdemiyê hene. Guhdarên hêja piraniya xelkê gerdemiyê ji eşîreyên Harûnî, Bawelî û Elîkî ne û dever tê naskirin bi deşta Hesina. Her wisa li gor rîsipiyê gund ameje boyekê dikin ku kavilek li aliyê Rojhilatê gund heye û keçika kezî ya serpêhatin wê li devera Dêrikê heyî lê di êwirî.